پارێزگەهên li Bakurê Kurdistanê dîsa berfê dest pê kir li Diyarbekirê ji ber berfê di nava rojekê de di 24 saetan de 27 qezayên trafîkê rûdan di van qezayan de navçeliciyê kesekî jiyana xwe ji dest da û her wiha basekiya Diyarbekirê navbera Reha û Diyarbekirê de qeza kir di wê de jî 29 welatî birîndar bûn rewşa 29 welatiyan jî baş e lê îro dîsa nûçeyeke xembar hat em niha li otogara Diyarbekirê ne roja derbasbûyî ji vê derê li otogara Diyarbekirê saet 12:30 otobêsekiya Diyarbekirê dabû rê û piştî ku ji Enqereyê derbas bû li parêzgehiya Afyonê qeza derbas kir di wê qezayê de jî 8 kesan jiyana xwe ji dest dan û 5 kes jî birîndarin em niha li otogara Diyarbekirê ne bila hevkara min cuma ji nêzvetir bîne ser ekranê ji ber ku sibê betlaneya pazderoj ya dibistanan bi dawî dibe otogar jî tijene li aliyekê daxwaza rêwiyan heye ku bigihîjin ser karê xwe li aliyekê jî ji ber berfa zêde di rê de astengiya ne ji ber vê yekê jî niha hinekî alozî çêdibin li otogaran li gelek otogaran rêwî de otogaran de asêman e ji ber ku geştên otobêsan têne betalkirin û rêwî jî neçar dibînin otogaran de rojên xwe şeva xwe derbas bikin li otogarê Diyarbekirê jî niha rewş bi vî rengiye şeva derbasbûyî saet dehê befir sekinî li navenda Diyarbekirê lê îro saet 9:30 pê de 9:30 pê de dîsa berfê dest pê kir bila hevkarê min cuma bîne ser ekranê niha navenda Diyarbekirê dîsa befir heye befir dubare û tê pêşbînîkirin ku nava rojê de befir bandora xwe bidomîne bef û baran bi hev re dîsa bibare derbare rêyên Bakurê Kurdistanê de agahiyên dawî bidim li gorî gerinendehiya rêyên nav bajêr ku bawayeke zindî nexşeya rêyên girtî parve dike niha rêya Sêrt û Şirnexê girtiya rêya Mûş û Pasurê girtiya rêya Şirnex û Colemêrgê girtiya rêya Wan û Miksê girtiye rêya Erzurum û Tekmanê dîsa girtiye her wiha tê pêşbînîkirin ku îro sibel Diyarbekirê berf û baran bandora xwe bidomîne li Mêrdînê jî berf û baran bandora xwe didomîne li Şirnexê heta pêşemê berfe li Colemêrg Wan Erzurum Qersê jî sê rojên din befir berdewam e û wekî ku min got sibepê de betlaneya 15 rojan jî bi dawî dibe wê hatin çûn gelekî zêde be û hişyarî ji bo ajokaran tê dayîn ku ji ber vê rewşê jî gelekî haydar û agahdar bin. Tamam, Mahir Yokser ji Diyarbekirê dest xweş bin.